Rêxistina Partiya Demokratîkan Gelan HDP-ya Wanê xwast li hember operasyona Tirkiyeyê li dijî Bakur û Rojhilatê Sûriyê xwepêşandanekê li dar bixe. Lê serê sibê walîtiya Wanê bi daxuyaniyekî qedexeya xwepêşandan û çalakiyên cûr bi cûr ragihand. Bi vê yekê Hêzên Ewlekariyê nihişt ku çalakvan ji avahiya HDP-ya bajarokê Artemî ta Wanê derbikevin û bi gaza ronîkrêj êrîş kirin. Xebatkarê Rojnamaya Yenî ya Şam û Xwebûnê Şakir Bedîr jî aliyê Hêzên Ewlekariyê ve hat desteserkirin. Hevseroka HDP-ya Wanê Handan Karakoç dibêje ku niha di nava gelê Kurd da hember van êrîşan bertekek pir mezin heye. Lê desthilat niha bi destê waliyan mafê herî demokratîk jî asteng dike.